Em her car ji malekê diçin malekê heya ku ji we re serpêhatiya malekê ku di nava berxwedana serdemê de parve bikin. Lê her carê jî di wê serpêhatiyê de êşên ku tên qalkirin ku digihêjin nava hinava dil. Ji bo wê jî em ê bi hev re derbazî maleke nû bibin, bi hev re serpêhatiyê wan nas bikin. Merheba ji we re em îro bûne mêvanê malê we ji bernameyê serpêhatiya malekê. Em belkî dixwazin we nas bikin. Navê we bi xêr çi ye û ji kîjan gundî ye? Ehlen we sehlen ya te li ser bin herdê çava. Xwedê ez dixwazim mextûra re zelal bikim. Navê min Reşîd Mihemed Qebelanê me ez. Ji navça re cûr. Serê çavê we sax bin. Heta zorokê 10 salî kurê 7 salî te konê mala xwe girî malekî bêlê ya. Ye bi nav û deng e. Bi nav û deng çima bi nav û deng e? Wê ji we re zelal bikim manên zanibin yanî. Hev molbetê me molê filan wek me dî yanê berî vê bi bavê me ji me re xeber da şirove dikir. Yanê berî bavê min bi çar bava molbetekî doxtor bû yanê. Doxtorî ehşab bû. Ji ber vê jî yanê bêrî malbet bi min de. Dermanê xwezayî çêdikir. Dermanê xwezayî çêdikir û derman çêdikir yanê her derman çêdikir. Dermanê xwe jî çareser dike çi nexweşî ba, çi birîn birîn bana, çi heb bana yanî derman dikir, mualace dikir û çêdibû yanî. Ji ber vê yanî malbetekî bêlî ye tê naskirin yanî. Me got ez werim ezar bikim, me ber malbeta malê piling ji ber vê tê naskirin yanî. Cevap sağ olun. Navçeya Racê rêxistin. Em eman navçeyê jî nas bikin, Raco jî. Di alî wê coğrafî de, danên xêr û berê wê de Bi çi rengî? Xwedê navça Reco bi rastî cografya wê û tebîeta wê û întaca wê ji gel re ê zêde yanê darê zeytûnê ne. Darê darê zeytûnê ne miletê me navça Reco bi zeytûna yanê bêlê yanê. Ema hêlikî wê em dibên Batman kanî avek e. Li kêlek wê jî gund ket wî sûrkê yanî. Ji wira yanî demê diket feslê bihar û havînê heya diket ji payîzê xwe diket diket ji biştanê em bi ne hacetê fewq û xizreyî Efrînê bûn. Çima li wê derê întajê me ji wir dihat. Gelek û gelek avê xwe hebûn û erdê xwe hebûn û muzari'ên me hebûn êk tê diçandin û bêre dinecîxin yanî. Xudrî me, fewakî me, her tiştî me ji avê Batmanê ji gundê Sûrkê dihat navça Reco yanî em muhtacî derê din Efrînê de nedibûn. Ema navçeyê din ne wek navçeya Reco bû. Ji wê yanî de yanî navçeya Reco gelek xêrê xwe hebû, her tiştî xwe hebû yanî. Bi vê tê naskirin yanî. Û navçeya Reco jî ekterê xwe ya ji xwe çiya bû yanî û ya ji xwe jî deşt bû. Wê deşta jî yanî ziraet bû. Ce diçandin, genim diçandin, nîsk, nok, genim diçandin. Ema çi bû Miletê me bi xwedê miletê kurd miletî pir zane ye. Jineolojî fikir de pir zane ye. Ema maalesef wek alemê xwedanê me tune ne. Eger xwedanê me hebûna di hundir alemê de însanê pêşketî dereceyek ez ê miletê kurd bî. Çima di wê çaxê esrê de ev miletê me çi kir? Dest bi kerezo kirin. Berê digotin li Sûriyê Erîha Merûf im Kerezo. Em û demêk miletî me Kurd bi taybet navçeyê Reco çiya ket wê Qerebêlê hafê Bilîk û Cenayê ev nokî gund e teban ew tabiya Reco navçeyê Reco ye. Dor da rabî yanî wek dizîk xwe dê heracê kirin. Kelam hildikir kerez dikir şûnê. Dema çiwa dikê mêjî we dikê yanî. Eger mere nexwedî mêjî be nexwedî fikir be mere nikare bi her tiştî. Pêmîne. Êrobî bi miletî me Kurd re kerez necihim. Kerezê navçeya Reco weşkanin bêm ji gundî pêk jiyawa teban tabiî navçeyê Bilbilê ye. Vê kerezna di hundir Sûriyê de deng dan. Do diketin Heleb bajêr Suqunal kerezê navçeyê Reco bi dereceyekê dihat firotan. Hemû çêşt ve mêjû fikir. Berê ji min got ez ê cozî dubare bikim, eger wek alemê ey dewleta meselen bi xwedî li me bikirana se bi mêjê û bi fikir û bi sînea em ê pişê alemê ketana. Belê. Em werin di aliyê edet û teqalîd de. Miletî re ji çi dihatin naskirin, edet û teqalîdê xwe çi bûn? Bi xwedê Edet û teqalîdê Kurdo hemî bêrî yanî ne tenê nav Şêroristanê, miletîkî me Kurd ku daye edet û teqalîd û çandê wê tê naskirin yanî. Edet û teqalîdê Kurda û bi taybet bav û kolêd me tiştên me re şirove dikirin, digotin di nav gel de Ê te bigihînê hedefek û armancê te, tu gerek berî her tiştî me zêde hez kî. Ev kê me digot, bav û kalê me me digotin. Digot demê ku tu ji hevde hez kî, yanê te edet û taqetê xwe jî bernadê. Çima edet taqetê bernadê? Digot hezkirin. û zimanê te, exlaqê te me ve tê girêdan. Zimanê te hezkirin hebe zimanê te jî xweş bê. Zimanê te xweş bî tê bi hedef û armancê xwe jî bîne. Çi divê min re bidibû? Edeta xeydê me ê Kurda hevala dova û birayê me bar şorba dikirin. Digot yarim demê ku em teba em rêncber in yanî miletê Kurd rêncber rêncber çi yanî muzare yanî bi Kurdî digot rêncber ez bi erebî digot muzare. Em miletkî rêncber in yanî berdî ke bore me kirê xwe diçûndin her yekî nigoyî derbgê kirê xwe xilas kir yanî pele yanî pele yekî xilas kira çi dikirin me wisa alî kar. Hat çim biçe vê ende. Biteqenî. Yanî nabe ge hero mesela min pere çandiye derdorê min pere ge biçirî mesela kufetî min dik ên min ma dişûnî kişta na. Te yê xilas dikir tu dihat hale min. Min ê xilas dikir em dihatin hale hev de. Me çi dikir? Alîkarî hev de me dikir. Bi wê alîkariyê me çi dikir? Întacek çêdibû. Wê întaca çêdibû me xwe pê îdare dikir. Yanî Edet û teqaîdên me ê Kurda me hezkirinên xwe çêkiribû, me karî xwe bevda em bûn alîkar. Yanî tiştî pir baş me vevir derbas dikir. Û rixmê wê tiştî jî bav û kurê me me re digotin yarim, digot mesela hevalên me, ciyan me rêncber in, palê xwe heye, mizahê xwe heye, hevalên me, ciyan me jî pezê xwe heye. Yanî bo pezo jî mezar dibin alîkar. Mesela bo pezo şiva dibir çolê diçêrandin û têr dikirin manê çî şîr bidin tozê bidin pê xwe ciyan bikin pê biêşin yanî canê xwe derbas kin. Rûkê mesela şivanekê bota digot dawirek me henda bûye. Jiyanekî me digot dawirek me henda bûye. Bo bi kolê me çi xwe şeva di hundirî wî gundî de hebîn kom dikirin digot derkevin çê. Heya bê dawarî ciyan nebîn derbas ji mal nebin. Çi bî qiswetir bî yanî. Yanî yanî karî kevde hebî. Bi xwedê me ciyan derbas kir ciyan cî xweş û baş me beza derbas kir. Bo rengî me derbas dikir. Ewan di aliyê em bêjin şev û şevînê di we we çû derbas dikirin. Êvar û demê ku mesela em bêjin win li hev kom dibûn di gund wextê we bi êvarê. Xwedê heval em demê ku Taybet bi şevê zivistanê yanî şevê biharê û qewînê kar hebî xebat hebî yanî pir heval yanî hevalên me ciyanê me heval ciyan yanî hem heval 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 ciyan yanî boş nedibîn zanê ema taybet çi wextî em li hev serî hev tû dibîn zivistanê şevê zivistanê dem ber û zivistanê Wext dirêjtir be şev dirêj e. Kin in û şev jî dirêj in. Ê rabê çi meselen bav û kalê me bi xwedê çerû xeber dan. Meselen çar pênc mal malkê kom dibîn digo hûro em çi bikin em şevê xwe bi çi derbas bikin. Em xwarinê xwe çi çêkin yanê. Çi dikirin? Tînan mirîşk xwe jarzî kirana zanê. Wê mirîşka jê hêştiya bikirana û digot em vê xewrê ber êr bikin. Ê bayê we wiştakî hûrkirana tem milxir ê bikutana. Zanê bikutana bi hevî hevî çêkirana. Ê di wê demê jî xware bûn yanî soba tune bûn. Êzing jî pir bûn. Xware êr dadan êzing yanî tera pir dibî ê dorikê di ber terefê re dîdana xewre çêkirana û bi wê dorî hin pesirtana. Taban ne maleke pêşeş mal maleke top bûnî yanî. Ê xewre çêkirana digot re em çi bikin ber vê xewre çi gerek em bixwin yanî. Noko mesela nokno digot çi jî çi şî veyse dew em dew bera bexin. Wê doxe dew netî dew hebî yanî. Bes digot hema ber xewre ê çi çi xweş bê. Birayê delal tînan mêj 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 tînan ji dîfka dikirin û dikelandin. Digot em ê xuşof çêkin xuşof. Manê got tişto tiştê zemûnî berê hebû. Soba çêkin şerbet çêdikirin Ê çêkirino wê xewna ji kun cayî bînê ê bo tepsî xwe birino wê xewna gîrino ser tepsê û wê şerbetê û mîjo xuşof ê di serga kirino dîno tepsî xwe dînono û nanî xwe bixwino bi ken û mesxere. Ke enî te şahîd çêkirîye ke enî te lawkî xwe dergîsî dikê yanî bi ruxmî me xwe bazara kêfxweş bî bes çi dênê çi dênê we tu bîne çêbê ew birono min dest pê kê bûm û hezkirin. Hezkirinek hebî bi Xwedê ez bolê xwe dimî hezkirina wî zemanê û nokna yanî xîlafet tê pere. Çima pere? Hezkirinek berê hezkirinekî Rebbanî bî yanî hezkirinekî tevdar alîkar ba. Ema hezkirin naka wek ez dibînim emrî bi min re derbas bûye hezkirinekî meslehet e. Meskirinê meslehet hezkirinê meslehet jî nagîne hedefa armancê xwe. Bi taybet bavî min min re digot, digot yarim Hezkirinekî bi Rebbanî bê. Hezkirinekî cîrantî rastî bê, digo hezkirina bi qiçkî qiçkî te re here. Ema digo hezkirinekî ji bo meslehetê bê, fetrekî xwe miheded heye û piştî mihededê însan bifedihê jî. Ji bo meslehetê digo hezkirinê bi cîranî xwe re çê mekin, bi hevî xwe re çê mekin. Dikê hezkirinek çêk bê, hezkirinekî Rebbanî bê, hezkirinekî îlahî bê, hezkirinê tu bedira cîranê xwe va îkar bê. Besa bildirim bi hezkirina xwe newere. Ferq û cudayî hezkirinê ez dibêm heya niha ferq û cudayî tê perin. Hezkirinekî niha perê te hebe ji te hez dike. Hema heqîqet rastî ke heva. Ema perê te tune bê tu çi qurişanekî zana fehmanî zekî bê te nas nake. Ew ê hezkirin ya nebê ew. Ew nebê ew. Xêr e hezkirinekî min ev xwe dibêm hezkirinekî min zeyef e. Ne hezkirinekî Ti wek xwişk û birako, wek dê û bav, wek dêk û qîza di hezkirê. Ti hezkirina bi nem pêra hebû. Ez wan fîkir bînim. Te çêrekê de te got çîrok ji we re digotin, wek çîrokê çi ji we re digotin? Wekî çîrok yanî ev pir bin bala me de maye nemûne. Yanî çîrok ji hevdara xeber dan, digoyarim. Ne em çîrokê giştî dixwazin, em navî çîrokê mesela eger çîrokê wê wextê ê Derwîşê Ebdî ji we re digotin, ê Mam û Zînê digotin, eger çîrokê bi manê mesela li xêr û şer ji we re digotin. Çîrokê Xwedê Memê û Zînê û Lel û Mecnûnê digot heva yarim hezkirinekî rebûnî bo re çêbû, hezkirinekî şeref, hezkirinekî perwe çêbûbû. Digot mesela li ser vê hezkirinê û digot Leyl û Mecnûn jî mirazê xwe nedîn yanî. Zanê heta digot Mem û Zînê ser mirazê xwe nebin. Ema dewrîşa Edûlê va mirazê xwe dî valo. Teban digot hezkirinî valo jî yanî hezkirinekî bi şeref bî, hezkirinekî di aîle de wê hezkirina yan her nedite. Digot ne wek hezkirinê nakira wî yanî. Vê tiştê ji me re şîrove dikirin. Yanî hana ji me re xeber. Mesela em zêde kûr em bê mesela têketa li tefesîrê wê piçê çîrokê Ji me re hewl dan. Te çîrok ji me re xeber dan. Digot ew taybet bavkê min xeber da. Digot bajarî êdî ya malê. Bajarî êdî ya malê du bira hevdeh hebûn. Navî yekê digot Ehmedê Ehmed Begê Kol yekê Haşîm Begê Kol. Hebûn ne axa bû beg bûn. Însanî yanî malnî xanedan bûn yanî malnî hezkirinî ji xwe miletê xwe re. Digot yarim bê her du birakina jî Qiçkê xwe nedibîn. Qiçkê xwe nedibîn. Got êvarekê hevdar hevdar niştin ev her bira û her jînî wina. Bi hev re sozek dînan digot heger ê me her biraka çi ê Ehmed çi Yasîn be. Qiçkê me kê bû ê me kê bû qîz ê me kê bû law em soz din hevde em ê bi hevdara. Bizewicînin. Jinê û hevjînê wan jî berdewam yanî razî bûn. Were dibî însanek bi hevdu re yanî bi rastî doğru be dibê xwedî jî dayê wan an tê wan tînê cih. Fetrokê gora bê jinê Ehmed Begê navî hindê Emîne ye ê Husîn Henîfe ye. Rabî Emîne bi hal bê. Jinê kê jinê Ehmed Beg. Bi hal bê wek Rebûl'alemîn emir kir dibê niha me niha ro niha saeta we civdar. Xwedê dayê qîzik. Dayê qîzik. Piştî vê qîza mezin bê piştî ew bê navliyan Eyş tele Eyşa ye. Navliyan tele Eyşan. Piştî emrê tele Eyşanê 20 salek û 4 meh e Henîfe ji Nasî Megê bi hal bê. Kul emrî Rebul Alemîn ya şeva. Baş guhdar kin hevê me re Xwedê re tore bê. Xwedê tu Henîfe lawik. Piştî salekê û çar meha Xwedê hal bî niha mo jê rakir emrê Eyşê bû çi qasa? Niha û çar dewsê ne bûyê du salî û sê mehekê emrê têde Eyşan. Jê behsê bî. Rovî hevna mezin bî. Wan dane hevde kê berdor dergîstî bikin. Ax dane hevna canê wî nehede sê solê bî jê re zelal kirin. Got wî pismam got me me hevine bes me jî berdor wan dînoyî em kê we jî berdor bizewicîne. Lê eva divê bi gotinê wî zemanî dibê tene eşa înşallah Tabii şexsî bî. Têne Hesen çiqas şexsî bî, nav lê yan jî Wicik Hesen. Hesenê biçûk. Dibî hewj ve bi şexs bî. Hevla orto berdir bergiştî bî, teba kij wer xem berdo bo bikonê me. Guyarim ber li dibî, xwedî malê fesata bi ser de bişewitînî. Kes şûnî wana nêde. Dibî fesatikî ji fesata çî bajarê Misirê xebera tele Eyşanê da Zardemir paşê milî, Zardemirê pasiyê milî jî padişê bajarê Misirê ye. Got, Zardemir paşa ye, tu li bajarê Misirê hukum dikê, ema li bajarî bajarî êdî ya me tiştek bê tu pê nizanê. Û jê pirs kir, çî heva? Got, qîzek Ehmed Begî kor heye birêz bê tele Eyşan, Xwedê bi xwe ser rûniştî çêkiriye. Dergîstiya Hesenê biçûk e, şeş medêkên dawetê bikin. Wer li vir de zor Demir Paşa çi dike? Bes ji vir û vir de bi kilamê bavkê min rehmetî dawet ser. Tu jî bi kilamê me re hemser. Tu jî bi kilamê me re Em ew re ku hemser. Rinca min pir bihane. Ez kê ji ji hesetê dilê xwe eşqê were, ez kê werim ser kilama Dê mezole. Hin germga dibe pismam dilî min dîne. La pismam dilê min dîne qurban dilkî dîne. Pismam dilî min ji kulanî bi kule ji kulanî bi xeme ji xemanî bi birîne bi birîne bi birîne bi birîne. Pismam Xwedê kê tu kula din dirjikî min da tu domîne oy la delaw law law delaw law delaw law delaw law delaw law delaw law delaw law Pismam serî min qurbana delaw law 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 oy. Hingerê ne bi zor demir paşînê milî di paşa bat padişê kol û bendê bajarê Misirê ne di kêwa dilezîne. La qurbane di kêwa dilezîne. Ne min got xeta mektîbikê ya jî di kêwa dinevjîne. Li bajarê Diyabana xofa ji Ehmedekê ku re dişîne qurban dişîne oy. Di mektîbê de ya jî kiriye divê bila Ehmed Begî kone bike wa bilezîne. La qurbane bike wa bilezîne. Bila têne şana narî dest û linga henekê lespikî çê sîwarkê bermalî ji vî canî re bişîne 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 Behd û qirarê Xwedê bê gerger neşîne Bila bajarê diya xubana xwe panhe xweş dihesbîne Bi erzê aîlva bi lingê gespa da bimîne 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 bimîne. Way delaw law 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 Pismam serî min qurban û lo lo lo. Gerê ne min û di teterê dewletê mektî bazar de min paşa radikin rêka bajarê yê diyabana xofan dişidînin. Ne min ga dikinê bajarê yê diyabana xofan mektî bazar de min paşa pîş Ehmed Begê kar ser tawla û rihla masa datînin. Berê pişta dibê kor bî sîlehek xirab Ehmed Begê konikonê mektûbê bixwîne. Dengekî bondikê kuçik Hesen Beg dibê Hesenê miyar mektûbkê ji min re gotiye ge nikanim bixwîne. War vê mektûbê ji apê xwe re bixwîne. Şûrikê dide apê xwe kar bifemîne, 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 bi qurban bifemîne. Way delaw law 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 Pismam serê min qurban û lo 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 Hingerê ne min got biçî Hesene dê kewa dilezîne nikanê emrê babe emrê apê kor bişkîne Ne min got mektûba zar demir paşa radike zerfê didirnê ropelê bi ram dertîne. Oy oy ela ne min got gîmza zar demir paşa li ser dibîne. Bi ser şişikê simêla henanê rêya geştina tolî tolî dibarîne. Nikanê mektûbê ja pey xwe re bixwîne. Oy. Way delaw law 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 Pismam serî qurban û lo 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 Gerê ne min got Ehmed Begê dengekî bandikê têne Eyşana Nûrîne. Dibe tele Eyşana miyan mektûbekê ji min re gotiye pismamê te nikane ji min re bixwîne. War ji min re bixwîne şûrikê dido bavê xwe got bifemîne qîza min bifemîne. Gerê ne min got tele Eyşana miyanê mektûbê radike qor bi qor pê re derê û bavê kor re dixwîne. Dibê baba mektûba ji te re hatiye zar demir paşê minî padişê kol û bendê bajarê Misirê ji te re hatiye. Dibê min Ehmed Begî kane bikewe bilezîne. Tele Eyşana narîn dest û linga henekê lestikî çê siyarkê bermala bacina ji min re bişîne. Beht û qirarê Xwedê bê geger neşînê bajarê yê diyabana xofan. Bi erz û elva bilingê hespada bimîne, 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 bimîne. Way delaw law delaw law delaw law delaw law delaw law Pismam serî min qurban û lo lo lo. Hingerê ne min got wê daxinê Guçik Hesen dengikê bandikê têl Eyşana narê dotmama şirîne. Dilê Xwedê kê tine bika bilezîne do kafiyanê tewlê gel pê çêy rewan derxist min û nava tengê bişidîne bil ber kevrê bînek da şêngekê lengê xwe têkim zengê û rikibê sîwar bim li xanê zîne min a cay din çavên bajarê ye diyabana xopa nebîne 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 nebîne. Hingerê ne min got Guçik Hesen tu çarê dotmama şêrê nabîne. Guçik Hesen da dikefê ya lê tewlê hespê çêy rewan derdixînê nav û tengê dişidîne. Û ela ne min got dibê ber kevrê bînek doşê lingê xwe dikê zengê û rikibê sîwar dibê li xanê zîne. Oy oy ela ne min got tele Eyşana narên jûr da dibîne. Xwe çel û çel merdewana da berdidê dibê pisman di berra di berra pisman di berra qurban di berra. Ez te ra bîm urdekî ji urdeka gulaxa ava xêbrî xerbî xinabî girdî li qana da va li pera. Pisman serî qurban dikê ku dare dilê Tele Eyşana narî dotmama şerê bibe bixwe la pisman qurban bibe bixwe. Way delaw law delaw law delaw law delaw law delaw law Pismam serî min qurban û lo lo lo. Ay saeta we xweş. Saeta te jî xweş be, dengê te sax be. Te jî di gotinên xwe de got, eger fesad tune bin, mal xera nabin. Piştî ewqas tiştê xweş te ji me re ser rej û gotin û ev çîrokê xweş jî bi me re got. Em ê hêdî hêdî werin nav dema ku êrîş bi ser Efrînê dewletî wê demê de em bêjin tu li ku bûyî demê ku falafir rabûyî di bîstî çendaya 2018 de û em bêjin li gundewarên hem Raco jî xist û him ê Efrînê. Xwedê birano Cater di demê ku dewleta Tirk û Faşî Kantona Efrînê ezman kir teyare û bombebarandin rojê şemiyê bî ez baş di bîra min de ye xêr e di heyatî emrê me re de ev nirîna min e. Emrê wî jî xwedê emrekî dirêj û xweş û baş geş bi we de ez derve ji emrê heftê bi heftê salî yanê. Xwedê emrekî baş û geş bi we de înşallah. Di temenê vî emrî de derbas kirî hemû tişt me re derbas bû yanê. Di heyatî emrê me re de birano bila jara qaîde be. Çi êşkence te dî ji bîr nabe heta mirinê û te çi kêf û şahî dî her du kil bîr nabin. Ema demê ez dibêm demê lawdê Tirk û Faşî hêdî şerme kirî bîstî yeka rok şemiyê saet 4:30 qezkî hatî ser navça re û saet 4:30 bî. Ez bi xwe xwedandewar im bej ma re got Ulan pezin yanê. El mobîlê Raco Hec Xelîl meclene meclene meclenê mirîşko ye me dibû meclene wetenî ez wir cem tevîre me taban after êvarê yanê saet çar nîva ber êvarê zimistan yekê wî after hacetî xwe herim mal dikim taban Telefîn ji me re jî hebû, telefîn hebû yanê. Berê her mal ginim çi telefîn dike ew telefîn dike manê yanê emekî dewê hazir bikin manim xwe neheyîn yanê. Orta ez kêwî hazirtî bikim min dît yanê ser min re rîjnîf teyarakê ket ber bilîl ku çû. Ber bilîl ku jî ma binên meclelê wî bilîl ku cayê mîra heye belkî ew jî baş zane yanê. Rîjnî hat û rîjnî jî dengek hat yanê. War min hat, min got, Eceb teyare çi cayî Qerebilê da YPK avîtî, YPJ avîtî, em nizam tişt yare çê biyanê. Hîn ez vê fikrê dikim, lê Hafî Hecîka li wir jî xist. Demê lê xistiye her qenaet ke yanê Hecîka û mabînê Hecîka û Raco teqrîben sê çar kîlometre ne. Wê dîwên hanga bi xatimê yanê. Xatimê bi zanî hatanê derb heye. Û ez çûm wan, em wendiya çûm wan. Ez çûm wan, fiçkê min dersînin dêgirî babo çi bî babo çi bî babo xwedî bikin tişt nene yarim. Wê şevê teyare neskinî. Bê sibe jî neskinî, wexta mustemir hatine, teyare derbe tên, hendek esfer dikin, hendek fesfer dikin. Ro çorê, em xwe pezin ku derdarin. Qesfe ro didiyê ya Rabbi, ro didiyê sê qesfe hatin hafê mexferê Sahib Newroz bi derê hebî çêkiribî. Tu qesfe li malgê ketin, belkî jêkê rehmetî bî jî navî mêrek Arif bî, Arifê Sînî û eslê xwe ji Memano bî, li Raco bî. Ro sê de qesfe dikin min ew. Yanê şehîd ket, jina xwe desta. Ê qesfe hatin derdora Raco hatin nav Raco jî. Me got em çi bikin? Yanê xwedê der mekinat yanê. Em Ço tedbîrê xwe bigirin. Em tedbîrê xwe bigirin. Tedbîrê tam em şeva bikê bigirin. Bes no zorokino wê ji neke çû kin yanê. Em tedbîrê xwe bigirin. Tedbîrê xwe me girt yanê me girtiye. Bes em kê hemû tedbîr wextê em kê bigirin. Rûçika rûçik ve kê gotiye em zanin em çi tûrî tedbîrê xwe digirin û kes jî bijî me dê mijûtine. Di bin ha qosa teyre de 72 teyre ber re bi ser datê xezmo. Û wetme bi re wî dişî ber xwe de yanî. Lê hema sîng esîng ba yanî ez bawer dikim dewletê Tirk nikî sînorî jî xwe dikire yanî. Lê hema em çi bikin şer li pişî teyre nabe em çi bikin yanî. Em xwe xwe nekin yanî. Xê destpêkê min got em vî xwedî yanî xwedî me hewase em ê yekê dê alemê em ê yekê werin yekê kar. Em kes me non rê em ê xwe xwe dikin. Me rabî me şebaba me got tedbîrê xwe bigirin bes em bozor zorok û jina pot pîr em derxîn yanî. Xwedê her kes bes wê de û me me kêl ku hene em xisçî û zorokê xwe pîrê jinê xwe me û derê ev jinê xwe. Ê me belkî xweletê min qûta hebûn. Gurbetê me me zarok û jin jidê Derbozarê kes emo êdin temil emir emo êdin con kelek me sikîn yan em rabin wûna. Çima kelek me sekinîn me hezirtî şîve di ink û miqaweme dikin yanê. Ew nikarin nebûşin yanê. Yanê we xwarin li cem xwe çê dikin û we ji wan re dişandin. Xwarin çê dikin. Çixa kes li hev kom dibûn we. Xwarin ji me çê dike Lando. Xwarin ji ekterê me çê dike malê wan re berxwe bide kufte bîn xewre bîn yanê dolme bîn. Tiştê wan me çê dikir mesela wek 20 bulxur me dikarin sê fewz me çê dikin dîna ser. Anî xêrê hebûn gîşkê we şidandin yanê. Jin belkî hevalê me jin em kom dibînin her carê li malekê çê dikirin. Yanê me pir alîkar dikir. Alîkarî kê alî miqaweme dikin ew ji ber me miqaweme dikin. Me dijmin ser me vegerê. Ê mesela kir yanê heft kîçî yanê qezîfe pir hatin nav ew ê nav racû. Çiqas zirar bi mal û milkê di racû bû? Lê ji ber terbiyeyê birado yanê pir heşatê xerab kirin. Pir weş fiyata yanê hatin demirandin. Pir tişt darê zor zor gelekî zorî pir bi racû bû. Bi taybet hewşê min xerab bû yanê. Ne wê dane nek miştê em revî ve derkete şûnda. Şeva pê şeva çorê me jin derxistin. Ez man birakî me man rê birakî me man quçên me man ya dûrî me canê me man. Saet dew didine saet dew diya bi şev pesî hatin warê me. Hatin pir hatin yanê. Ema hedef tekî 100% hedef hewş nekir. Derdorê ketin. Paş wê canî me bî belkî ew zanê vî xwarzimê vî hat li wê ket hewa demirand. Ser me re ketin. Ya meseke got ew bî em çi bîn em derketin çewşê. Em derketin em çê ketin. Meseke ratanê yanê milet me dî way re bi derdiketin. Yanê miletê pir min bi derket. Teptîp man man teptîp pir kêm man yanê. Bezî me re pir e. Me pezî derxist. Paşê em derketin canê me pezî derxist em derketin. Çiqas berxwedaniyê li kevrî reş dirêj kir. Kevrî ker. Bi xwedê ez karim bibînim. Xêr e. Ez wan û ser manê wan xeber bin. Piştî ez gund derketim ez hatim gundekî din hem me pezî xwe jî dûr parast hem me hemû tiştê xwe parastin. Ez 37 sal çêda mam. 37 sal. Ez karim bibînim. Çete di gundê xwe de re da ketin Medîna re di Kurka re da ketin Lîzike li ewê kirin, li Ereba kirin, li Qenterê kirin, kevlî kerên şegal bû. Tu di qate diyanê. Kevlî ker berxwedaniyekî mezin kir. Lê ew çi bû di hêlina re jî sistane ketî heta kevlî ker dagir ketin. Dorpêçî jî pir me kir. Dorpêçî, dorpêçî. Kevlî ker berxwedaniyekî herî mezin kir. Di kantonê Efrîn de giştî xêr ez neh 37 çê dama. Min zanî kijanê lê berxwedanê kir kijanê lê berxwedanê nekiriye. Tevlî ka berxwedanê kir û hêlê navçeyê Bilbilê gundê Qaşiqa lê gundê Bêxçe Bîrê Küçük dor da berxwedanî kirin. Lê her du nuqte niha berxwedanî kir heta dawî. Heta ez karim bibînim çete giştin şera gundê Bêxçe berxwedanî dikir. Miqamet. Paşê derdorê dorpêç bî piştî 37 roj etiyê de bû teban muebet hemî gundê hêj kirin mewetê min ji û pey terket ber min ji Efrîn etiyê de bû li Efrîn piştî 37 roj. Xeber ji min re hat li Efrîn got layê keçikê te û caro şehîd ketine. Yani Xwedê wê doxê min dewrî xwe ser hevalê xwe yani heva kar dikin yani şibana. Min got no. Bi cem yênî hêşt. Hatim Efrîn. Ez merasîm hazir bîm, merasîmê layê qîzê xwe Şehîd Ocalan. Ez hazir bîm. Sê şeva ez Efrîn bîm. Piştî merasîmê dayê bî. Hemî ji merasîmê bî. Rojê de şehîd me rakirin. Piştî merasîma xwe dayê kir şûnda ez derbazî Îsawê gundê bîm. Çiya û temam bî ortanê Darfûrî ve bi dorpêç bî. Me got em çi bikin? Em orta xwe xilas kirinê. Wan dewra me şûna xwe hişt. Dewra şûna xwe hişt em derbazî Efrînê bî. Gotin belkî wa gişt xwe giyanê. Ti li çiya mesela em bêjin ti deşt û newal ev dida ketî xwe te xwe gand Efrînê. Em bêjin rêk hev. Na me şe hatin. Ez bî. Min kevin noşkê zavî min Welîd bî. Kûçikî min Emîne bî. Em û derê bî me xizmet dewê jî dikir me kolî tişta bi rişê dikir. Piştî wan bişînim moke nehatin moke neyê motorê ca me. Yani qederekî pir teqrîben 20 kîlometre em meşîn heta giştin Efrînê yanî em meşê hatin. Lê deme gotinê meşê jî em giştî nav alî xwe em bê belkî min zorî ve me em nas nekire. Xêre belkî em hemû 37 orda bûn û belî em gunan da bûn jî yanî riyê me û cilê me û gemanê jî me tişt nedî yanî. Yani me ez me ezotkî pir me dî. Me çi xwe ezot jî dîbê ev biranî. Me çi xwe zehmet jî dîbê, me çi xwe birçîbî jî dîbê. Ne poster nafkî yanî. Demê ku êdî hûn mecbûr man û neçar bûn yanî hûn êdî ji Efrînê derkevin û werin Bamrê. Wê demê te çend roja we ber xwe da heya ku hûn hatin li derê hûn balkê çi bûn? Min nedixwest Efrîn derkevim, bi rastî min nedixwest derkevim. Ema min bala xwe rojane min re diheveke derbikeve. Rûya ji Efrîn derketim dew şeşî Ozorê derketim. Dew şeşî Ozorê. Gokînê me re tune ne, gokînê me tune ne. Heta piskilêt me re tune ye. Û hevjînî min jî yanî îşek di koma de heye. Bes ema wextê em xwedî îrade nin, xwedî qatê bê me. Wextê me dî derdikeve, em hatin me şol tewakudîna moral bû yanî. Deme çi rokî em li gund em gundê xwe em derketin bi cilê me em derketin. Ma efî ew kişi derxwe. Tine, tine ew cilê nane. Em derketin me bi rêko çoyê Boşîtê, çoyê Ehlam, ya bin Ehlam derketin. Çoyê Lêlûyê. Çoyê Lêlûyê derketin. Her ev bro qenaet bikin dembî em koçê xwe dikişin ev jî min çala xwe demişê çû dest wê niko bimeşê. Em sirtê ketin bes mesefe derê. Sirtê kîmarê em ketin ez xwe vegerim arişto. Min dagirî. Rastî wê koçkî min şêlek wergiştin. Û qet şû têgirî. Xwedê min got wek ez dibînim Efrîn cara bi car e. Rêne me Efrînê nabûye. Nav bi ereba ji te rokeke got tu çima dibî? Bi Efrînê vegerê. Bi Xwedê min got zehmet. Bo niha bi ezmîn dibû ale bi ezmîn. Lê wextê ez dême Efrîn cara bi car e ez di dilê xwe de wan nabê bez azîzekî min şewite yanê. Lê bi rê ve me pir Keştî yan em berî kursî lê gînin, qeyspar xwe derê ket çend kes birîndar ketin nik mirin. Bolê xwe bê bes li ber hewşikê ber dîwara nû dikulin em hûn çi bikin û cenazeyê ji vir em pê daxê kin. La hewle wela quwe. Muhim wê şevê em çoyê kîwarê ketin, sirtê ketin. Ê meşê qeçin me ra nine, nan tune em birçî ne. Em dibînin gundekî çi heye? Kake hene. Malebot heye. Do daway kaka û malebot berdor nameşe yanî. Bes tî îcbar dibê. Em em xwe konê îdare kin. Em konê xwe îdare kin. Bes em û zorok hene. Ew vê şevê em giştin Cemcemêlê. Quşê ku çodira vedigirin. Hema tim bi derê vala. Tirek hene, tireton hene, bavê hene, şewabê hene. Got em kê her carê ke çadir çêbî ne derbas dibe, çadir çêbî derbas dibe. Em çênekî navber çadir çêdibe. Wela watin ketin çadira ser axê yanî ser betanî jî dan me, hesî jî dan, însan jî dan, her tişt dan yanî. Dan me. Kî dê ve jî em nizanin. Ez em pirsê dê bi kî dê em me got kî dê got milazemet in yanî. Milazemet me alî kar. Û dê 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 paşê çiwen dan me, paşê kerpîç dan me. İşte û heta me wet me xwe pê re çê derek. Yani em giştin bira xwe ne me xwedî derketin yani. Yani heta me tê çadiran me xwedî derketin û heta me me xwedî derketine. Yani heta me ku niyazî alemê xwedî me tişt tişt diye. Me ne birçî wîn diye, me ne tişt diye yani. Yani heta me ku em bimir diyan dikin heta nîngem vedigem mehkemê xwe. Tiştê ku dê lawan biderê sebir kin û wek xwe bidin çê. Çol. Xwedê em ê ciyanê em li xwe de ciyan dikin ne ciyan in. Ne ciyanê çaretî ye. Çima? Zivistanê sar e, saet soba ye. Soba te kir derda xwe biskine çadir bêbîş. Havînê kesî ve ciyanê ciyan nebîne. Bes em xê tehemil dikin. Û em ê ji vê bêtir jî tehemil dikin. Êşkence em ê ji vê bêtir jî tehemil dikin. Belku hedef armancekî me heye. Hedef armanca me kî Efrîna me rengîn e. Girê spî ye, serê koyê ye. Em kî vegerin ba em kî bibînin labid alam çi bê mirav bê. Em kî xwestekê me em kî vegerin Efrîna xwe. Sol du dehe em kî vegerin em xwedî îrade ne, em bawermend ne. Îradê me me quwetî ye, îradê me merd e em kî vegerin Efrînê. Ji ber vê em ê ji ber em ê ji vê pêtir temel bikin. Bi xwedî em ê li bin dara, li ser berfê jiyanê temel bikin em di Efrînê nabin. Wextê Kurd tevûyî hedefê me hebe. Hebe. Belê. Eger tu îro vegerî Efrîn tê berî kê çi bikî? Xwe re wead kiriye. Xwe re wead kiriye û belkî wan tê meşê jerim. Beriya derbas hundir malê xwe bim, tem goristanê şehîd bim. Em hedefa Kurd. Estağfurullah heb. Beriya derbas hundir malê xwe bim, derbasî goristanê şehîd bim. Gelên Kurdistanê şehîd ez ê maç kim. De xwedê amê de ez ê hêdî hêdî herim mala xwe bînim. De em gihîştin mala xwe wan berê em ê ciyan bikin, wan çiwan nava kor em ê kor xwe dewam bikin. Ev xwesteka me ye. Em hêvî ne wê jî wê xwestekê xwe demekî nêz de pêk bînin û vegerin Efrînê û em wir jî werin carek din bibin mêvanê xwe. Em geh bi temel cem ev de werin. Înşallah. Înşallah jî min berê jî got hezkirinekî Çi hevaltiyê, çi rebûniyê ke te re çêbê, xwestek tu dixwazî tê pêk bînî. Her çiqas ji me re destpêkê behsa xweşbûna Efrînê bikin, lê di dawiyê jî digihêjin di nava behsa rojên bi êş lê daxwazên xwe di dawiyê de dibêjin. Her daxwazekî wan ji wê kêfxweşiyê ku behsê kirine girantir e. Em jî bi vî awayî digihêjin vê dawiya xeleka xwe, bi vê serpêhatiya malekê heya serpêhatiyekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.